Şêr û mişk. Mişka re ben li daristanê di nava tirsê de dijiya. Ji rovî ditirsiya, ji gûrî dibizdiya û ji xwe gava çav bi pîsîka kovî diket, ziravê wê diqetiya. Tu dev ji wan jî berde, gava gulîkek bişkesta, mişk ji tirsan difiriya. Mişk bala xwe dide ku wisa nabe, bi wê tirsê jiyan devam nake, radibe diçe cem qiralê daristanê, yani cem şêrî. Dibêje: Mîrê star, qiralê camêr, her çi qas nehedê min bêjî, tikayeke yani ricayeke min ji we heye. Di wê daristanê de ajala herî re benezim. Çi qeder, jiyana min di nava tirs û lerzê de didome. Pelek bikeve, çokkên min dişikin, îdî ez nikarim bi wê tirsê bijîm. Ne pêkan e, ez tehemmül bikim. Tu qiralê wê daristanê yî. Tu tiştekî nekî jî bi gurmîjîna te gel tev diferihe, ditirse. Tu dikarî min biparêzî, tu li wê şikefta mezin dijî. Helbet ciyê min jî li cem te heye. Ez te qet aciz nakim, deng ji min dernaye. Ez ê li aliyekê şikeftê rûnêm. Tu qet pê dernaxî ka ez heme an tu neme. Şêr bêdeng guhdarî dike. Rebena mişkê dibêje qey bêdengî pejirandin yani qebûlkirin e. Dibê ka biçekî din jî tika bikim, evê bipejirîne. Ez dizanim ku ne layıqê wê qenciyê me. Lê kî dizane, ger çi qas biçûk û bêfeyde xuya bikim jî, belkû rojekê qenciya min jî bigihîje te. Hîngê ez ê jî deynê xwe bidim. Şêr aciz dibe, dîn dibe, tor dibe, çavê wî sor dibin. Mişka beredayê, keçê tu xwe çi dihesibînî? Dê qiralekî mîna min, çawa hevjeyê te bibe? Here ji vir, hêkû min tu nekuştî. Heta daviya emrê xwe jî ji min re dua bike, ku min bi nahpelûşkê xwe te perçe nekiriye. Rebena mişkê bi wê tirsê wisa dibeze ku di nava çend deqîqeyan de ji daristanê derdikeve. Ji xwe re qulekî dibîne û bi mehan serê xwe ji qulê dernaxe. Şêr jî çend roj bi wê bêterbiyehîya mişkê aciz dibe. Paşî ji bîr dike. Rojekê birçî dibe, diçe nêçîrê. Lê li ser rêya wî dafikek hebûye. Hema bê hemdî xwe ketiye dafikê. Lê ew şêr e, çawa ji dafikan bitirse. Hewil dide ku rabe, lê çi qas dile bite, ben û weriz dora wî zexmtir dipêçin. Nêçîrvanan bi ben û werisan toreke wisa çêkirine ku xilasbûn jê tune. Şêr bara rojê hewil dide, lê gava roj diçe ber ava, îdî radiweste, bêhêvî dibe, peyre mişk te bîravî. Dibêje: Ax serê min ê bêaqil, ax ger ku min mişkê xwe nexeydan da, dê ez jî wê dafikê xilas bikirama. Dê bi diranên xwe yên tûr ben û weriz bibiriya, lê ew ne li vir e û ez ê bimirim. Ku min ew biçûk nedîta, ez nedimirim. Naxwe her kesek li goraya xwe karekî pêk tîne. Çîroka Şêr û Mişk. Ji pîrtûka Selîm Temo ya bi navê serê şevê çîrokek. Ji weşanxaneya Darayê. Deng Cejna Sezgin. Ji bo Keskesor TV'ye.